Merheba hevalno û bi xêr hatin qanala me. Em ê îro bi hev re nanê birûn çêbikin û çîroka nanê birûn jî di nava vîdeoya me de ye. Em di destpêkê de arvanê xwe li moxilê bixin. Çar bardax arvanê me heye. Em ê vêga nava hinek wisa kort bikin. Em ê kevçiyekî şekir bixinê. Kevçiyek jî em ê xwê bixinê. Û em ê ji bo tirş be em ê maya bixine navê. Û em ê ava xwe berdine navê, divê ava me tînegermî be. Ava me jî weka du bardaxa vêga di sê me de heye, dema ku kêm û zêde be em hingê dikarin serê zêde bikin. Em ê pêşî maya xwe wisa hinekî li hev bixin bila maya me û şekir delal nava hev de bihele ji bo ku bila delal tirş bibe. Em vêga nanê bi rûn çêdikin lê em tenê ne nanekî çêdikin bi rastî. Çandeke di navbera me Kurda de lê 100% hatiye ji bîrakirinê. Û em ê vêga hevîrê xwe wisa bidine hevê. Ava me û arvanê me gava kêm û zêde be em dikarin serê zêde bikin. Yani ev çand beriya 60-70 salî di jiyana me Kurda de hebû. Ez ji pîrika xwe hîn bûme û hê jî ew gotinek jî di nava me de heye. Em dibêjin yekî ku qedr û qîmet be em jê re dibêjin em bê ka em nanekî bi rûn bişînine pey bila were cem me. Yanî berê beriya 60-70 salê min got dema ku qîza malê dizewicî û dibû bûk û malbata wênakê diçû sê roja wênakê nanê bi rûn bi xwe re dibir. Û wê hingê yanî qîza malê zaf bi qedr û qîmet bû. Ji ber wî nanê bi rûn bi xwe re dibirin. Hingê weka vêga cûr be cûr şîranî û pasta tiştê wisa di jiyana me Kurda de tune bû. Hingê nanê bi rûn qedir bû. Teştek nan çêdikirin û diçûn serdana qîza xwe. Û dema ku gava gazî wê zeyîtiyê dikirin 15 roja wê diqediya hingê jî nanê bi rûn dibirin. Û zave gava diçû pey bûkê hingê jî mala zavê hing ewan jî teştek nanê bi rûn çêdikir. Bi rastî nanê bi rûn hingê bi qedr û qîmet bûye. Ji kî hes bikî yekî qedr û qîmet nava mala te de hebe te nanê bi rûn dibir. Dûra pasta dertê. Dema ku pasta dikeve jiyana me Kurda hingê ev nan radibe ji çanda me. Em ê vî pasteyê jî di demeka nêz de bo re parve bikin. Yani ji ber wî ne tenê nanê bi rûn e. Yani çandeke û em dixwazin vê çandê bixine nava jiyana xwe careka dinê. Em ê vêga jî dî hinek arvan wisa li ser masa xwe bixin û em ê hevîrê xwe deyne virê, em ê hinek hevîrê xwe li virê bidine hevê. Em ê vêga jî wisa hinek rûn li destê xwe bikin û li hevîrê xwe bixin, em ê wisa hevîrê xwe hinekî pê bidine hevê. Zav jî zav zêde jî ne ama hinekî em ê lê bikin. Hem pê wisa daha biriqandî jî çêdibe hevîrê me û daha nerm jî tê. Vêga hevîrê me êdî hazir e, me wisa delal da hevê û jî dibînin wisa ve dibe qivama hevîra me. Û em ê vêga weka di sê damla rûn li ser rûyê wî bixin û em ê potekî deyne serê delal bipeçilîne û weka saetekî em ê bêlin heta tirş ve lê divê ciyê ku tirş ve germ be ew der. Vêga bardaxek û nîv kunciyê me hebûn. Me wan kunciyê xwe hinekî qeland. Em êdî vêga di hawên de bikutin. Dibê germ be kunciyê me yanî sar be û nê zaf pê ve bimînin. Ji ber wî germ diha xweştir zûtir çêdibe. Em vêga bi kunciya çêdikin navweşkê vî nanê xwe lê berê gava demsal diguherî. Navoşkê nava vî nanê jî diguhere. Mesela biharê sîrim derdiket, sîrim dikeve navê, pîvazê şîn dikeve navê, arvan diqelînin tenê arvan dixine navê. Car dema ku panîr dertê panîr wî hingê panîr dixine navê. Yanî ev êdî goriya daxwaziya dilê waneka ye û goriya demsalê jî diguhere. Me vêga kuncî xwe tev wisa hûr kir. Berê van kunciya di coniya de çêdikirin. Coniyê kevir hebûn, coniyê textik hebûn. Di wir de çêdikirin. Hingê daha xweştir jî hûr dibû, rûnê wî jê derdiket. Lê mixabin vêga derfeteka me wisa tune. Me jî wisa di hawên de çêkir. Vêga di vê navberê de heta hevîrê me tirş bibe, me êdî di nava 100 gram rûnê malê an margarîn de divê ne rûnê zelal be. Di heb pîvaz û nîv qevdik jî bexdenûz me hinek xwê lê kir me wan jî qelan. Em ê bixine nava navoşkê xwe û divê navoşkê me jî sar be. Em ê jî bisekin heta û sar bibe. Em ê vêga van wisa li hev bixin. Wa saeta ku 10 deqî me derbas bû, hevîrê me jî delal tirş bûye. Dê me vêga hinek hevîrê xwe bidine hevê û em ê girêkê xwe çêkin. Em ê vêga wisanekê bidine hevê û êdî em ê girêkê xwe çêkin. Em ê vêga hevîrê xwe wisa jê bikin. Û em ê bidine hevê. Îdê em ê vêga girêkê xwe wisa deynine virê û em ê wisa hinek arvan li serê bikin û potekê deynine serê weka 15 20 deqa jî bila wisa di nava girêka de tirş bibe. Ve 15 20 deqê me derbas bû êdî girêkê me delal xwe berdane li virê êdî em ê vêga nanê xwe vekin. Vêga me hinek arvan li binê masa xwe kir êdî em ê girêka xwe sa deyne serê û em ê hinekî vekin. Em êdî vêga wa me nanê xwe vekir em ê navoşkê xwe bixine navê. Û em û nifşê me yê nû ev çanda ku bi temamî hatiye ji bîrakirinê em dixwazin careka din vênakê bi rêva bibin. Em neçin êdî tişta tiştê hazir çênekin nekirin emek bidin û em zariyê xwe hînê emekê bikin. Em vê çanda xwe bi rêva bibin. Îdê me vê gavsa hevîrê xwe bidine hevê. Wem awsa bidine hevê careka dinê. Me girêka xwe dinê ji eynî wisa çêkir xilas kir. Îdê me vêga bixine tepsiya xwe, me kaxizekî bi rûn xiste nava tepsiya xwe û di heb hêk hinek kuncî û hinek reşreşk jî me li nava hev xistibû. Em ê vêga li ser hevîrê xwe bikin û îdê em ê hevîrê xwe careka din di vê tepsiyê de vekin. Me vêga her du nanê xwe jî wisa hazir kir. Bi rastî eseyê ev di tendûrê de çêdibe lê derfeteka me wisa tune. Em ê bavêjine firûnê. Me firûna xwe berê de germ kiribû 200 dereceyê de. Em ê bixine heta bipije. Belê hevalno me nanê xwe ji firûnê derxist. Di firûna me de 20 deqeyê de çêbû. Ka em lê binêrin. Belê hevalno em vê çanda xwe bi rêva bibin û jî dibînin we çawa ye. Em çûne kurê em jî êdî nanê bi rûn bi xwe re bibin. Ji kerema xwe ku we nanê me ecibandibe ji me re bibine abone, laykekî ji me re bavêjin û navê me Kevanî Êlhe me ji Instagramê jî bişopînin. Saet û noşîcan be dem baş.